Odeya proseyên navendî ya ser bi opozisyona Sûriye ve raportek derbarê dawîn pêşhateyên leşkerî û şer û pevçûnên di navbera hêzên rejima Esed milîsên biyanî yên ku piştevaniya rejimê dikin û hêzên ser bi opozisyonê ve li Derhayê belav kir. Odeya proseyên navendî got ku danûstandinên di navbera grûpên çekdar yên opozisyona Sûriye li Derhayê û efserên Rûsî bi ser neketin ji ber wê yekê asta şer li tevahiya deverê di navbera rejim û opozisyonê de gurtir bûye. Balafirên Rûsî êrîşna asmaniyên tund bi mûşek û roketên tund teqîn bi mebesta fişarê li ser hêzên çekdar da ku Derhayê radestî rejimê bikin encam dan. Mîna bajar û deverên Sayda, Ummilmeyadin, Altayba, Nasîb li rojhilatî Derhayê. Herwiha taxên Der'a Beled ya azadkirî û bajarê Tefes û bajarokê Elyadû de li Rojavayê Der'a. Di daxuyaniya xwe de odeya proseyên navendî eşkere kir ku Rûsya ew agehdar kirine û gef li wan xwarine ku eger ber bi mercên wan ve derbarî danûstandina newin Rûsya wê Derhayê bişewtîne. Jêderna xwecehî ji Derhayê dana xuyanî ku rejima Esed û milîsên bi ser ve bi piştevaniya balafirên Rûsî bajarokê Sayda li rojhilatî Derhayê desteser kir û hêzên opozisyonê karîbûn ta çend demjimêran li ber wê êrişê xwe ragirin lê ji ber ku piştî wê yekê bajarokê Sayda rastî bi sedan êrişên asmanî û bermîlên teqîne bi hezarên mûşek û roketên li ser asla navdewletî qedexekirî hat ku madeyên fosfora spî û napalma şewtîner di wan de heye hêzên wan bi paş de vegeriyan derdora wê deverê belav bûn. Her divê derbarê de Rojavayê Derhayê jî hêzên opozisyonê karîbûn rê li ber hewlên rejimê di pêşveçûnê de lê bereyên Tilesemin û Altayê rabigirin û zirî poşeka rejimê têk birin. Derbarê proseya danûstandinan jî odeya proseyên navendî ya li Derhayê ragihand ku wekû gavekê li ser rêya aştiyekê mafên xelkê me yên li başûrê Sûriyê biparêze û da ku destkeftinên şoreşa Sûriyê ber avêtî nebe em daxwaza danûstandinan bi serpiriştiyeke navdewletî dikin. Pêwîstî meha şeşan ve û rejima Esed û milîsên Îranê yên xwecehî ku piştevaniya rejimê dikin bi piştevaniya balafirên Rûsî êrîş û proseyeke leşkeriya tund li ser Derhayê li başûrê Sûriyê dest pê kirine. Bi sed hezaran welatî derbider bûne hewlên danûstandinan li gorî mercên rejimê û Rûsyê ji aliyê hêzên opozisyonê ve yên li Derhayê hatine redkirin. Lewra niha şer tundtir bûye û rejim hin di hin çend deveran kontrol dike. Wekû dawîtirîn pêşhate jî odeya proseyên navendî ya ser bi opozisyona Sûriyê ve li daxuyaniyekê de daxwaza danûstandinan bi serpiriştiyeke navdewletî kir. Alî Omar Ak.